Tiştê hana ku îro li Efrînê dibin, berê her tiştê ez dixwazim vê bibêjim. Guhertineke belkî gavek bi şinda hate avîtin ji bo parastinê sivîlan, sivîl xelas bin. Lê hema ti caran şer û berxwedanê Efrînê jî nesekiniye û wê berdewam bikeye. Wateyê şer hate guhertin. Ew şerê hanê ku di nav gel de û tu kanibî gel biparêzî û di nav gel de tu şer bikî, ew ya bi wî hewî nemeşiya lê hema ti caran Efrîn jî ji dijmin re nehatiye hîştine. Ew propagandayê hana ku dijmin dike serkeftinê xwe û kesek jî di Efrîn de nemayê bira vaya jî ji bîr bibe. Di Efrînê de hêzên YPG hene, hêzên YPC hene, hêzê me hene û soz dane gelê xwe ku vê heta dawî jî berdewam bikine. Yanî wateyê şer hate guhertin, wateyê berxwedanê hate guhertin, li hema ti caran ne dev ji Efrînê hate berdan, ne ji gelê Efrînê hate berdan. Şerê Efrînê berê gişkî ez dixwazim vê jî bibêjim. Îro şerê hanê ku Rojhilatê Navîn tê kirin şerekî dijwar e û di vî şerî de jî tenebûnê Kurdan heye. Yanî gelê Kurd divê ji holê rabe. Biryar wiha hatiye standine, ji Şengalê de jî û ji Kobanê de jî û ji Cizîrê de jî û hetanî Efrîn jî ew jî heleqak ji vî şerî bû. Bere dixwestin bi rê alevên xwe pêk bînin. Yanî wek DAIŞ'ê, wek Cebhetunnusra, wek Weyhana Tendirew ku miseletî ser gelan kiribûn. Ema di dawê de jî mecbûr bûn ku bi xwe wernêkê, ku bi xwe têkevin, bi xwe xwe hilmalin. Hîro her tişt aşkere ye, her tişt zelal e. Di Efrînê de hîro berxwedanek hate kirin ji gelê me, ji hêzên gelê me, ji hêzên Sûriye, Bakurê Sûriyê, hêzên Sûriya Demokratîk ew şerê hanê ku hatî kirin, şerekî bi rastî bê hempa bû. 58 rojan tu li bendê leşkerê NATO û hêzên NATO bi teknîkê xwe, bi balafirê xwe, bi top û bi tankê xwe 58 rojan tu kanibî ber xwe bidî, bêguman berxwedaneke bê hempa ye û bi çi jî bi îradê xwe û bi hebûnê xwe û bi çekên ferdî tu kanibî ber xwe bidî. Têkoşîn bi hawayê bere ve berdewam bike, li derve be, li hundir be, li her derê be. Ema li ser herêmê Efrînê YPG, YPJ bi şerê gerîla ve berdewam bike hetanî dawî, bi şerê îhane ku lêxe û bireve û şerê hanî cebhe ne balafirê me hene û ne jî top û tankê me hene. Em mecbûr in bi şerê berxwedanê ê gerîla berdewam bikin û ciwanê me jî hene, xortên me jî hene, YPG heye, YPC heye û sivîlan jî derketinê sivîlan jî hîn destê wan vekirin ku heta kanibin vê hîn şer bilind bikine. Yanî hebûnê sivîlan ji wan re bûbû bargiranî, ji ber dijminekî bê rehm bû, dane ber topan, me dî çi nexweşxane hilweşandin, me dî çi firin hilweşandin, me dî çiqasa av qut kirin, çiqasa yanî bi hovîtiyê ku hatî hedefê xwe sivîl bûn, hedefê xwe ne hedefê leşkerî bûn. Ema niha ew bara sivik bûye, vê şer ji vir û wa bi hawakî gerîla, bi hawakî ku hîn dijmin bêşîne vê berdewam bike hetanî dawî û bêguman jî vê serkeftin ya me be û ê gelî me be.